ڤەیرووسا کۆڕۆنا بە پووکۆل مالێ ڕوونا مرۆڤ vê dema xirab بۆ vê piçê ardûna mêr li gel hevjina xwe hêlînê pak bihûna ev hêlîn bingeha bo serketin netêkçûna temaşaka bigera zarokê te li kûna tev li hevdû vehewin dem nedema derçûna malê bikin dibistan xwendin jîn û hebûna êgo lê nabe xwedî hew kelaş û hestûna wek varojê pir nexweş ser zevînê veçûna dem û dewran û qeyran li mirova kom bûna di nava devê destar wek arvana werbûna lê ev ewrê wisa reş ji esman bela bûna ji esman bela bûna